Belê guhdarê Hêvî FM sibawa bi xêr. Niha em ê koşeya Last Post ji we re pêşkêş bikin. Îro em ê ser postekî biaxivin. Postê parêzer Fêsel Bedir. Fêsel Bedir li ser rûniştinekê di navbera nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê bi Konsulê Frensî yê li Hewlêrê pev re rûniştibûn û Fêsel Bedir li ser wê rûniştinê û daxuyaniya Nûnerê encûmenê ya ku piştre hatî li ser wê daxuyaniyê diaxivê. Bi rastî guhdarê me piştî ku nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê bi Konsulê Frensî yê li Hewlêrê re rûnişt, Pişt wê re dan nexuyanîkirin ku wa gotiye û li pêşiya dezgehê ragihandinê gotin ku me ji konsulê Frensî xwestiye ku em ew rêkê ji me re veke ji bo em bi wizareta ji derve ya Frensî re rûnin û bi rastî ev daxuyaniya ya nûnerê encûmenê hişt ku Fêsel Bedir parêzer vê postê binivîsîne ji ber ku ew dibêje Heger ew bixwazin yek bixwazê tiştekî wisa ji konsulê Fransî divê vî tiştî neragihênê. Divê zanibin bê dîplomasiyet çawa ye. Gava rûniştinê wilo çêdibin timî divê tişt neveşartî hebin û ne gelekî tiştekî dirust e gava ez werim ez wek encûmen aliyek Gelekî fireh û mezin. Ez werim bêjim wele me ji konsulekî Frensî xwestiye ku rê ji min vekê ji bo ez karibim bi ji xariciya Frensî re rûnim. Bi rastî ev tiştê ha wê gelekî nexweş bê. Gelek gerek tişt hene û gelek tişt hene divê di rûniştina de bi rastî bêne veşartin, ne wê neragihandin tevlî ku jê re gotibin jî. Tevlî ku jê re gotibin jî lê divê newê ragihandin li ser û li pêşiya dezgehê ragihandinê ku me tiştekî wilo xwestiye ji ber ku ev ne ji tiştekî diplomasî ye û ne tiştekî gelekî wilo mezin e yanî divê tişt tiştê wilo tiştê ku daxwaz bin bêhtir ew bêne veşartin ji ber ku ev tişt ne Dikarê bêjê wek taybet in yanî ne ji bo ragihandinê ne gava ez tiştekî ji konsulê Fransî bixwazim ew dibê tiştek taybet ji bo encûmenê ne taybet e bi milet weke ku em bêjin tiştekî hinekî xisûsiya wî heye divê ne di nexuyanîkirin ku ew gelekî kêm in. Herwiha parêzer Fêsel Bedir dibêje xaleke dî jî gelekî giring heye bi nerîna me ew e ku encûmena ku ev çend sal e kar dike û nûnertiya wê li Hewlêrê heye gerek Ew bi xwe karibê bi awakî gelekî hesan karibê bi xariciya Ferensî re rûnê û xariciya çi dewleta ku bixwazê karibê bi we re rûnê. Ne bixwazê ji qunsulekî û em dizanin bê qunsul wek nûnerekî gelekî biçûk e ji welatekî re li dewleteke dî. Gava ez werim vî tiştî ji we bixwazim Tê wate wê wateyê ku ez ne gelekî xurt im diplomasiyan û ez ne gelekî jêhatî me, heta ez nikaribim werim bi xariciya Frensî re rûnim. Gava tu çê bi xariciya Emerîkî re rûnê, gava tu herê bi xariciya Brîtanî re rûnê, bi xariciya çi dewletê ku tu bixwazî tu rûnê, divê tu bi awakî dîrekt mubaşer tu herê tu bi wa kesa re rûniştina bixwazê û tu Meweda ji we bixwazê û tu bi we re rûnê û gerek ew gelek cara ji te bixwazin, ne tu werê ji konsolekî bixwazê ji ber ku ev tiştê ha bi rastî kêmaniyê tênê ser karê encûmenê û dibê tiştekî karê wê qers dikê û dibêjê gava ev çend salê ha. Ev çend sal in ku kar dikin werin dawiya sê çar sala bêjina konsolekî Ka bi xêra xwe ji me re rûniştinekê bi xariciya Frensî re bide birêne bi rastî wê tiştekî gelekî nexweş bê. Belê guhdarê me em gihane dawiya koşeya xwe Last Post em bi hêvîna we sûdeyek jê wergirtibû.